Ev der mizgefta mezin ya Amedê tam 624 sal berê. Ev mizgeft hate lêkirin 524 salan li ser hev. Li vê mizgeftê xutbe bi zimanê Kurdî, ango bi kurmancî û zazakî hatin dayîn. Lê piştî ku komara Tirkiye hate avakirin, xutbe û weazên bi Kurdî jî ji holê hatin rakirin. Serokê Karobarên Diyanetê Alî Erbaş di heştê berfembarê de li ser hesaba xwe ya medyaya civakî wêneyek parve kir. Di wêne de tê gotin ku bi hez zimanan mirov dikare li xutbeyan guhdar bike. Lê di nava zimanên diyarkirî de zimanê bi milyonan Kurdan tune bû. Rêveberên Sendîkaya Zanayên Olî Diyanet Sen ku nêzî hikûmetê xwest li bajarên Kurdan xutbe û weaz bi du zaravayên serekeyên Kurdî bên dayîn, ango bi kurmancî û zazakî. Qaza hene zazat da zedene, qaza hene kurmanç da zedene. Wata ki qaza ki zazat da zede be ser zazaki bexwandin. Qaza ki wata ki kurmancı da zede ise ser kurmancı xutbe ya da vaazte kirin. Li kuçe û kolanên Amedê hûn mîkrofonê dirêjê kî dikin, ew jî dixwazin xutbe û weaz bi zimanê dayîkê bin. Ferzkirina zimanekê din li ser Kurdan kiryarek li dijî ola İslamê dibînin. Yani bajarê Kurda xutbe dibe Kurdî were dayîn. Yani görüşemin ev Kurdî were dayîn daha çetre. Milletê vira Kurdî ya giş kurmayî zanî bela wî kurmancî bide daha baş dibe. Xutbe? Kurmancı. Zimanê kurmancı. Vallahi ez naxwazim erim xutbê jî. Kurmancı beşe çetre. Kurmancı. Zimanê kurmancî vê dayîn da em keyfxweş dibin. Zimanê me be daxweş e. Zimanê me be daxweş e. Di sala 2011 de li dijî xutbeyên bi Tirkî li bajarên Bakur nimêjên sivîl hatibûn destpêkirin û xelk li şûna mizgeftan, li parkan û ciyên vekirî nimêj dikir. Di van nimêjan de xutbe bi kurmancî û zazakî de hatin dayîn. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.